Weberhênerên Duhokê çawa dilxweş in van alîkariyên hikûmetê yan jî ew weke weberhêner û kertê taybet destê xwe çawa gel li destê hikûmetê dane ku projeyên cartir pêşkêş bikin berêz Derar Zêbarî Serokê Yeketiya Weberhênerên Kurdistanê liqa Duhokê digel me de gelek gelek bi xêr hatin berêz Derar. Gelek bi xêr hate bo Duhoka rengîn. Gelek gelek spas. Zor spas bo kanalê 24. Kak Civan nexwast me kabîna ne piştî cenabê serokê hikûmetê rêzdar Mesrûr Barzanî kabîne welgirte. Nexwast me li Duhokê çendîn projeyê giring hatîne danan. Êk li wan ku cenabê te îşaret pê day me ku bi nava li Hevlêrê me daxwaz kir li cenabê û sîngekê fire welgirt. Nebiye du heyf ku tê projeyê xwe hazir kene ves hatin berê binyatê danim 2020 heyva heft bî. Kîş proje bî hewê? Proja Kaniyê Spî, pîşezayî, xorakê, pîşesazî kilf kujmê û bayê 75 milyon milyar dînara ye. Piştî ew rezamenûke xelkekê xwe li derve li Tirkiyeyê li xêr dewlet Yê tên kargehê xwe tîne kanî spî. Hene yên mesela Belê belê tey belê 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 tey belê tey dervê te Iraqê tên mesela ve Kavîn Grup kargeha şîremenî bû me danayî minteqa Sêmêlê ew jî kilfa wê heta 5 milyon dolar e yanî xelkê me hindê pê dilxweş e wa kargeha çunku eve xir pêşvebirin e ser kabîna neh ku Nexasme xemxûrê bi xelkê. Çend kompanî û kargeha dê bi xwe vegirin eger temam bî navçeya pîşesaziya xwe re? Ev xwe kak ji van heke tu li 1423 donim e. Maşallah. Ji cûre û cûr in. Yê hey dê bi xwe kete kewge, yê hey dê kete sardemenî bes xorak tune ye. Berhemên xorakî. Belê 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 berhemê xorakî. Mesela me ye hey Kargeha cipsê li devera Berdereş li Rûviya. Ew kargeha çêkirina cigarê li li her Rûvê ye. Ew jî û sardemenî, fêniker ew jî kilfa wê heta 100 milyon dolar e. Me ye hey belê. Zanî berê zerar. Ev projeyên hosa yên girîng hosa bi sanehî biryar ser nayê te dan. Hosa weberhêner bi xwe jî bi sanehî hosa xwe lê nadit. Yanî diyar e hemahengiyeke geleke baş. Vera kertê taybet û hikûmetê de heye. Kak Civan me li Duhokê lijneka heye bi serperiştiya Doktor Elî Teter. Hemû gavê çend rêveberê peywendîdar yê piştesazî em rezamendî deyne xelkê lê em asankarî bû dikeyn bes em asanî nadeyne xelkê. Em tîbe bizanîn ew weberhêner çi ye, çi heye. Aya Ev proje dê çi xizmetekê pêşkêş bike? Xelkê biket an dê we tu fêlî te be em we dîraseta xira dikin. Çunku her du heyva gel serperiştiya Doktor Elî Teter Serokê Lijneyên Geşepêdanê Pîşesaziya Duhokê ye û çend weberê daîrê peywendîdar em jî li beşdarîn êk li wan endamayne li gel wan. Em dê Ew pêşî ku rezamendî bê tenik me heme dîvçûn dê lê nekirin ka xwe berê nerekiye li kêrê hatiye ew îmkaniyet hene nîne Ez vê behsa weberhênerê kim heta çi rade li serdema kabîneya nihe û di salên derbasbûyî de çavûyî zêdetir vebîne ne bi tenê projeyekî bi danit li bajarê Duhokê bi tenê dahatek bûyî bit belku projeyek bit hem Rî riyê geştyarî ciwantir kir. Hem ji aliyê aborî ve çavkaniyeke dihat ne bi tenê bûyî belku bû destê karê xelkê jî bit. Hem jî ji bo baweriyeke zêdetir di nava hikûmetê û kertê taybet de hebit projeyê ciwantir bêne çêkirin. Nûke me bi xwe haliyen ku bînevên me li gel cenabê serokê hikûmetê û gel Doktor Mihemed Şukrî em tekîd li hindê dikin xelkê me bêt kargeha bo me danîn. Bes e bînayeta ta kengî he bînayete bînayete. Çunku nûke me li Akrêş kak ji me elweka haw çerxa hey. Kilfayê bi 25 milyon dolar ye. Hevkarê me arî jî li wê ew behs kir. 97 donimê erdine. Maşallah. Yani ew xelk ew elwe bo her sê qeza, qeza Akrê, qeza Berdereş gel Şêxan dê felahê wêrê îstîfade li wê elwê bînin. Çunke elweka hev çerx e û ya nû ye. Ewil care tê te çêkirin meselen li sinûrê Duhokê. Meselen kargeha ev pîşesaziya Kanîspê ez çên bijme te ihtimal. Li ser astê Iraqê wekî wê nebî. Yekemîn. Ha ez vê behs kim. Hîn weke serokên Yeketiya Weberhêneran ya Liqa Duhokê. Te çira de hîn dibînin ha bazirgan yan jî weberhênerê Duhokê projeyên gelek baştir hizir tê de dikit ne wekî salên derbasbertinê. Belê gelek projeyê dî me yê tey li ber nuke dîrasetê te kir meselen kargeha çîmentoyê yê muhaweletê te kirin li Duhokê bête danan. Kargeha çîmentoyê pêşî peywendî me bi rêveberiya me kiriya Zaxo ewan jî li ber e kargeha çîmentoyê li wê rê danên. Yanî tiştê giringtir me yê tey. Bes dîraset in heta têne cêbeçêkirin îşte pê de. Mesela Zaxo me hey Kornîş, şari'ê Kornîş dê bayê 6 milyon û nîva weberhênerekê çê diket geştûguzarî. Mesela me hey kompanyaka îmaratî yê hatê 4 milyon dolara yê karê diket li Zaxo kiştûkaliyê. Vê bi te rêkeka peywendiyên baş jî di nêvbera du welatan de heta du hikûmet û du keltûran de. Mesela ez bêjim Berê zêde êdî weberhênerê biyanî dihat çavê wî li ser erdê Kurdistanê bî kompaniyan jî kargeha bidanit. Nûke çawa ye? Weberhênerê me yê Duhokê heye meselen bo nimûne carê ez dîr nabêjim em bajarê din bêjin meselen weberhênerê Duhokê bit hewl bidit biçite Silêmanî yan jî Hewlêr yan jî heta Helebçe berhemekî yan jî projekî li wê derê bidan. Pêşî du heyva bi serperiştiya Doktor Elî Teter ku binaka weberfireh hate kirin û berhênerên me ku îmkaniyet hebît, ku şan hebin. Meselen ev e parka Aloka bête çêkirin ew kilfoyê heta teqrîben bişî bijmete milyar dolara ye. Maşallah. Ev parke cûra cûr in. Meselen findeqê tê de, firûsê hespa ya tê de, siyahî ye, hem mutenewع e. Ew weberhênerê Duhokê dê danit yan jî Belê ew me ku bineve gel weberhênerê dixwe kirin yê Duhokê ku şiyan hebin. Ew îhtîmal e bîte sehm meselen. Ez çim şola min findeqe ez ê findeqê çêkim. Şola êdî ziraeye çi tiştekê meselen meştela çiket. Êca he êkê du corê dika wi çi pê baş e biket. Cana. Yani hemî pêkvene projeyên baştir û cantir li Duhokê bê danan. Ez vê carê pêkve girêdanekê hat nêvbera ew karê hîn dikin gel hikûmetê û heta Dîdarên hosta jî li Zanîngeha Emerîkî Kurdistan êdî dê bi rê ve biçin, MEPS. Heta çi rade dîdarên hosta karîgerî dibe ku navçeyê û heta li cîhanê jî çavê wan bikefte ser Duhokê, bazirganiyê aboriyeke baş, weberhênerên biyanî zêdetir bêne bajarê Duhokê piştî vî keşî dibînin. Ev konferanse bo me gelek giring in. Xelkek gelek me li gel rûniştê ku têne Kurdistanê dibînin xêr tişt dibêjin. Dibêjin ew tiştê me dîte ev e pitireş. Yani zanî pêşî du roja lîqak min xwe dît li Kurdistan 24 he kabraya lê hat li Ewropa. Gotî min ew tiştî dîte min lêre min pitir dît. Cane. Li pîşanga hev lêrê. Ecayê xelkekê ku tu xwe kabra gulê bît û dîtin gelek ferq e. Çünkü Kurdistan cê amenet e. Çünkü emniyet xelkê emniyet dibêt. Xelkê sedê 75 weberhêner emniyet dibêt. Eger emniyet te nebît weberhêner yê duyanî nayê te emniyet her bihêle tu destê te jî xweş ew projeyên hîn pêşkêş dikin pêviya baştir bi taybetî jî alîkariyeke zêdetir İnşallah gel hemû aliyê we û hikûmetê ve hebe ji bo welatiyan jî ku bikaribin xwe tê de bînin nava Duhokê de projeyên cantir em bibînin birêz Dirar Sana li Duhokê gelek gelek spas zor spas gelek xweşhal bî. Her bijî her bijî gelek xêr hatin.